Belê, weka a Tevgera Azadiya Jinên Êzidî, nuha em weka komîte amadekar a vê nedwa a ji ber fermanê em ê çêbikin, ber şêwra a jinên ê Iraqê xeseten yanî em bîjin ji aliyê hemûka bênê tevlî vê nedwê bike, bibin heta em karibin şêwreke a jinê ava bikin, heta em karibin cinosiyat Iraqê de bidine qebûl ki. Ji ber ev tiştekî gelekê muhim e weka a meclisa jin Ê Şingalê em bi tiştekî wisa dest pê bikin, ji ber fermanê bi hezaran keç û jinên ê Êzidî ketine nêv destê DAIŞ de. Wê sebebê jî me got em ê ne di weke vî şikilî nîzikî fermanê bûya em ê çêbikin heta em ê şêwra a jine ê Iraqê hemûkê bigine yek, em fikrê wan bigine yek, heta em karibin tiştekî ji miletê xwe re bikin, heta em karibin vê qetil'amê, vê fermanê ê ser jina em rabikin. Ji ber niha gelek cihê de yanî ne bîjin Şingalê bi tenê de jin hatine qetilkirin, hatine kuştin, hatine îxtisabkirin. Ser Iraqê bîjin ser Iraqê hemûkê ev ê enif ser jinê hatiye meşandin. Wê sebebê jî me got em ê vî şikilî nedwayekê em ê ava bikin û em ê dine meşandin şêwra jinê û fikrê jinê em ê bigine yek heta em karibin xwe ji vî enfî xwe xelas bikin, ji ebûdiyê xwe xelas bikin jî û sebeba a fermanê salvegera fermanê em ê çêbikin jî ji ber niha em ê aliyê hemka guhê xwe binêtê ji dinyayê de yanî qernê 21ê de yekê weke jina êzidî zehmet û qetil'am û îxtisabkirin û firotin nedîtiye jî bêdengiyeke gelekê mezin hebû bes niha jî Me got em ê wan jina hemûka îna a Şingalê heta em karibin şêwrekê ava bikin, heta em karin tendîmeke a nû em ava bikin, fikrekî nû em ava bikin, heta em karibin tiştekî nû Iraqê de bine avakirin. Nuha ew sebeba yanî em jine ê Iraqê fikrê wan hemûka bikine yek. Ji ber em zanin nuha Qetil'amek serê Şingalê de hatiye. Ne jinê Êzidî bi tenê bûne a qurbaniyê vê fermanê. Jinê Şîa jî hebûn. Ê dî jî hebûn. Ji wê sebebê jî lazim e em hemû îşaya ku do fîm bikin û em karibin vê îşê derbas bikin jî. Ji ber wê ke jî em ê vê nedwê destpî bikin jî û hîviya me awa wê serkeftî jî derbas bê. Ji ber fikrê ê jîna hemka bûne yek ew serkeftineke gelekê mezin e.